Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhate û helwestên navdewletî derbarê avakirina navçeya aram û vekişana hêzên Amerîkî ji Rojhilatê Çemê Feratê, niha li stûdyoyê şirovekarê siyasî Fewaz Mehmûd li gel min e. Mamoste Fewaz, te bi xêr hatî destpêkê de. Zê ji ku ya li rojnameya Wall Street Journal belav kirî an ku eşkere kirî dibêje di meha Gulanê de Prosa vekişana hêzên Amerîkî wê bi dawî were. Pirsyar di vir de. Behsa avakirina navçeya aram tê kirê, tê kirin. Di heman demê de Amerîka wê di meha Gulanê de hêzên xwe vekişênê. Eger hat û hêzên Amerîkî berî avakirina navçeya aram werine vekişandin, wê ew navçe çawa were avakirin? Belê spas ji te re û ji qenata we re. Gelek spas mamosta. Bi rastî rewşekî cê metirsiyê ye bi nisbetî miletê me yê Kurd îro ro her kesekî di vê mijarê de li ser radiweste ji ber çarenûsa miletê Kurd pêv girêdayê û li ser erdê jî tu ew hêza cê qebûlê yenî bi nisbetî dewleta îro ro Tiştê heye ew desthilat ji xwe ew cê pirsgirêkê ye yanî ê problemê ye, mişkilê ye bi nisbetî tirka ta astekê bi nisbetî rejîm jî. Yanî ew girêdana bi navê Hizb-il Ummal Kurdistanî yan pkk bûye sedem tirk îro wê dibînin ji bona neqebûlkirinê. Emerkî jî heta niha yanî Tu çareserî yan projeyê bê li ser erdê bicîkirin bi rastî hîn jî îş tê nebûyî. Tiştê heye danûstendin bû nizêdî alîkî yanî danûstendinê xwe fire dikin û ber çavayê jî bi rastî negihiştî asta mero lê mirtah be yanî yê nas bike gihiştî Çi astê? Bi nisbetî kurda ez tevayî yanî tiştê ez dixwazim bêjim yanî behsa beşdariya pêşmergeyê Rojava dibe hinek rehetiyê li cem miletê me dixuliqîne bi rastî. Di do em naxwazin bes beşdarî be yanî sibe dîsa jî di riya wacihakê yanî bi nisbetî beşdariya wan a îca îşên jî bibin xerab bin. Ez dibêjim îro îro Herêma Kurdistana Iraqê û bi taybet Serok Mesûd Barzanî di van meselatê tê digihê yanî û danûstendin pê re dibin ji bo wê jî tu dibînin yanî ew têkilî bi nisbetî opozisyona Sûrî, bi nisbetî Amerîkana, bi nisbetî Urdunya meselen, dewletê Erebî Têkiliyê pêr dikin û ew jî cê bi heweriyê bi rastî ez dixwazim bêjim hinek metirsiyê kêm dikin bi nisbetî me lê ecelekirina derketina hêza Amerîkî bêhtir firsetê dide Tirkiya karibe a bêhtir nêzîkî ew dixwaze bêhtir wê bi cî bîne. Em avê na naxwazin em jî dixwazin vê demê wext teng e yanî ew têkilî û danûstendin û ew Ji bona çareserîkê bê kirin lê mixabin dîsa jê bêjin ew rêveberiya xweser ew derfet nedayê aliyê kurdî yan bi hev re îşkî bikin ya bi nisbetî pêşmerge gerek îro derbas ban û ma çima wê wê li hêviya tîfaqekî dewlî bin ma çima tîfaqa kurdî tune meselen di do yanî Ew dibînin berjewendiya wan li gel rejîma Sûriyê bi astikê yan mumkin heta bi Tirka re bidin û bistînin û karibin sînor biparêzin. Di nerîna min de ev ne xwendin ji siyasetê ye. Îro ro ev qebûl nabe bi nisbetî Tirka eleqel û rejîm jî dixwaze bersiva wa dayê yanî gotiye Ême em dibînin hûn Kurd in di herêmekê de nin, lazim e em xaka Sûrî di bin destê destê me de be, piştre meselê mafê we bi çi şêweyî em ê ser rawestin yanî tu bersiv nedane emeliyê tiştek nexistin destê we. Gelo taban ez di wê sûretê de me jî bilkî. Baş e mamoste Fawaz pirsek belê belê. Danûstendina rejîma Sûrî û Tirkî îro ser mistewakê pir bilind dibe yenî heyî îro ev heftîk teqrîben tu kar bêje yenî ew danûstendin dibe ji bo karin li hev bikin yenî rêkeftinekê di nav xwe de xurt çêkin û bi wê Kurd qurbaniya vê meselê deynin. Baş e. Mamoste Fawaz, pirseke herî girîng di vir de heye ji dema ku Amerîka Avakirina navçeya aram ragihandî dixwazim bêtir ser navçeya aram gotûbêjiyê bikim. Ji rojê û heta weke îro. Navçeya aram bûye mijara rojevê ji bo tevaya aliyan ango tevaya dezgehên ragihandinê. Pirs di vir de navçeya aram û di wê di heman demê de behsa çûna leşkerê roj tê kirin ji bo parastina wê navçeya aram. Ew navçeya aram gelo rast e heta niha ne babeteke ji bo ragihandinê ku wê bikeve warê cihbicihkirinê de û çûna leşkerê roj Amerîka heta çi radeyekê li ser cidî ye bi taybetî ku Hêzeke din heye li wê dirê bi navê Qesedê li şûna Amerîka şerê DAIŞ'ê kiriye, li şûna cîhanê aliyên Hevpeymaniya Navdewletî şerê cîhanê kiriye û bi hezaran xortê Kurd dane kuştin û şehîd kirine. Amerîka di vê siyaseta xwe de rastgo e li gel Kurdan û hêza Pêşmerge yan jî bi tenê mijûlkirineke heta ku berjewendiyên xwe derbas bike. Belê spas bo vê pirsa te bi rastî hinek bersiv jî tê xuya dibû û ez bi wê nerînê re me bi rastî yek jê qurbanî gelek hatî danîn lakin beramberî wê çi sûde hatî wergirtin îro ro vayê ne diyar e û ber metirsîk mezin e û a bi rastî yanî a tê xwestin ji her alîkî Tirkî jî û ji Sûrî jî û heta Emerîkî jî bi Tirka re di wê hemahengiyê de ne yanî bi war muttefiq in yanî ino divê herêmekî aram bê avakirin dirêjbûn nêzîka 500 kîlometr û firebûn belkî digê 30 kîlometr 28 heya 32. 32 kîlometr, 20 mître 32 kîlometr. Belê. Fe ji bo wê ji bo wê Ew herêm ile tê xwestin ava bibe yanî tu bibîne ew projeyê hene bi nisbetî dewleta yanî siwa en di warê dewletê erebî de be yan emerîkî û tirk û heta a rûsî jî yanî dixwaze ew şeklikî biçûktir ji ewa mesela tirkî dixwaze mesela rêkeftina Adana. Ez dixwazim bêjim bi rastî pêşmerge xuyayî ile hebin. Yanî pêşmerge tune bin wê proja Tirkî jî tiştek bi cî û neyê û di xelkê yanî dewletê mezin Amerîka, Ewropî, Yekîtiya Ewropiya wê qebûl nekin wê bibe pirsgirêkek mezin bi rastî. Fe ji bo wê jî Tirk yanî şanda opozisyonê jî hate vê dê di do yanî ew ragihandin heye heta serok Erdogan jî were Bexdad jî were Erbîl jî ji bo ve mesela ew zanin pê Serok Mesûd yanî cê behweriyê cem miletê Kurd û heger ew yanî şirîk be yanî yan nerîna wî hebe di vê meselê de û meselê pêşmerge jî tedî di li vê de ne li bin kontrola wa de ne fe ew dibînin yanî bêhtir bi alî wana de yan Karin tiştikî ava bikin ji ber wa di ragihandinê xwe de, di meselê hazirkirinê xwe de ser sînor meselen gelek hazir kir yanî ew ketine ez çi bêjim hatine girêdan bi zimanê xwe ve. Ji ber wê ji ber wê divê tiştik jî bi cî were yana di nav wa de jî bibe pirsgirêk yanî yanî ana Başa rola Serok Barzanî mamoste Fawaz rola Serok Barzanî di Şandina leşkerê roj de bo Rojavayê Kurdistanê teban bi razîbûneke navdewletî ku razîbûn li ser çûna werê kirin çi ye rola Serok Barzanî û di çareserkirina krîza Kurdî, parastina doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Em jî wê dibînin yanî ew danûstendinê navdewletî siwa en dewletê Xelîc bi şeş dewleta çarê Xelîcî û Urdun û Misir û bi nerîna Emêrkana bi rastî Bi erêkirina Tirkî jî bi şêweyekî avakirina hêzekî bi hev re hevbeş yanî ew hêza hanê Kurd û Ereb in. Tê de behs bûye meselê Teyar el Xed bi nisbetî Ehmed Cerba û eşairê Erebî û bi nisbetî Kurda û pêkhateyê henin lê negihayî asta xwe yî dawî lakin proje ew e ew proje divê Ev herêma li nêzîkî sînor navbera Tirka û hêza Qesedê hebe ji bona ew yanî pevçûn yan mentiqa amin wek dibêjin ew herêma aram yanî ava dibi bi wî şêweyî û bajar jî di bin kontrola vê hêza hanê bi rêveberiya wan encûmenê xwecihî. Ew encûmenê xwecihî hene, ew rêveberiya xwe bikin û rewşekî nû ava dibe. Em bi hêvî ne ême metirsî her heye lakin wextê diwarekî navdewletî de be xwestka biçwaya mesela encûmena ewlehiya navdewletî ji xwe hîn çêtir e yanî Meclis-il Emin biryarek tê de hebe bi rastî wê pir wê pir baş be. Xwendinekî din a Xwendina ne ti encam nedaye ne xwendina. Mihwerê PYD'ê yanî ew mihwerê Qesedê yanî me nedîtî yanî nerînekî li gor wed'ê heyê, li gor rewşa navdewletî, li gor danûstendin çênabe a min tenê ez wê dibînim û ez bimeşim yanî divê xwendinekî li gor rewşê be mero karibe pehrik be ji ji wê herêmê pehrik be ji hêzê pehrik be ji danûstendina û meselê siyasî ne reş û sipî be ez dijî tirka Û qediya û em ê tirka bişkînin, ev ne siyaset ne wa ye. Baş e mamoste Fawaz, weke amaje dine xuyakirin ku navçeya aram piştî vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê were avakirin. Pirsyar di vir de kî yê wekaletê ji dêla Amerîka ango li şûna Amerîka wê navçeya aram ava bike û rolê tê de bîne bi navê Amerîka û Kurdan ji bo wê qonaxê çi amade kiriye? Bi rastî yanî ev tiştekî wa hey yanî xelk di metirsiyê de ne dûrbûna Amerîkaya çûna wana lê bi nefsil weqt wek dibêjin di her wext her wextê de jî Amerîka her heye. Amerîka li Sûriyê heye, li Iraq heye, li qewaidê wê hene, li Xelîc heye, her heye û bi yanî çavdêriya herêmê wê bike. Tesewira me bi taybet yanî mesela kurdî wek te da ziman anî ziman yanî û taba kirine û kuştin û ew yanî rolek xwe stendî me xwest nexwest yanî bi rastî heye rolek xwe stendî cem Ewropiya û Amerîka û kurd vana dijî DAIŞ û irhabê ne û helîfê me ne. Di du yanî Kurd bi nisbetî mentiqî yanî mesela Îran ez dixwazim bînim ziman nû divê Îran tune be yanî fe çawa ew Kurdana karin nas bikin yanî ev mesela giring e bi nisbetî Amerîkana û Îsraîliya û hûn dibînin yanî fe heger Kurd karibin şirîkê vê meselê bin wê wextê jî tê xwestin tê xwestin tiştin hebin mercin hene ji bo mesela nederbasbûna Îran ya rêqutkirin bi nisbetî wa Ev jî alîk din e ji wan merc yan daxwaziyê ille bi cî werin ji bona qebûlkirina hêzekî kurdî yan hevbeş kurdî-erebî ava bibe. Ew jî bi giring e bi rastî. Baş e mamoste Fawaz, peyda tevaya aliyan qebûl dike, amade gel wan danûstandinan û gotûbêjiyan bike û pêşwaziyê li her hêzekî jî dike. Lê dema ku behsa leşkerê roj tê kirin, peyda Bibe bîrkirin, bibe hizirkirin, bêje nabê. Pirsyar di vir de, Leşkerê Roj wê çi bandorê li hebûna PYD bike Rojavayê Kurdistanê dema ku derbasî wê navçeyê bê? Ji ber çi tevî radê ji Leşkerê Roj bêjin ditirsihê ji derbasbûna wan? Ji xwe yek em bêjin mixabin, em bêjin ne biratî, em bêjin ne dostayî, welhasil siyaset bi wî şêweyî dimeşe. Ev ev rêxistin yanî ev menzûme wî îşî dikine ji îro di ji kevn dî yanî nedîtiyê alîkar be bi hêzên kurdî ve yan bi aliyên kurdî ve ne li tu perçê Kurdistanê. Fe ji ber wê jî ji ber gi tesewira min biryara wan ne ji cem wayî yanî wiha tê xwendin. Biryar ne ji cem wayî loma nikarin jî îşekî bikin illa bi erêbûna ew aliyê piştgiriyê dike yan biryar sentera biryarê cem wa. Ez yek di du ji xwe tiştê bibe wê ne bi kêfa hêzikê li ser erdê yan rejîma Sûrî yan alîk yan dewletik yanî tiştê bibe wê bi erêkirina gelek dewleta bibe yanî ji wan ê sereke bêhtir bi rastî Amerkî û Rûs in. Ew ê vê doseya Sûrî kontrol dikin yan di bin destê wa de yê yan çareser dikin. Bi rastî wextê bi nerîna wa be lê îro Tirkî jî bi rastî kert dike yanî rolek wê di Sûrî de pir xurt heye gelek cara çav tê girtin ji ber wêna na Tirkî jî lazim bercewendiya wan bi çi şêweyî bi bercewendiya hevbeş bi nisbetî Kurd û Tirk di herêmê de pêkhateyê henin gerek lêvegeriya wê bibe yanî ew rewşa aştiyane ava bibe, ew rewşekî dostayî navbera wan pêkhateya bi taybet ê min ez dixwazim vê namê bidim yanî navbera Kurd û Tirka îro ro bercewendîk bê kirin bi ne bi herêmekî aram bi yanî bi her herêmê a tê di herêma fire yanî a pêkhateyê Kurd û Tirk bi hev re ji bona pêşeroj. Yan pêşketina warê aborî, warê xweşbûna jiyanê, warê ava bibe, ne şer hebin û berdewamiya şer hebe. Ez dixwazim ew dijminatî bisekinin, yanî bi rastî Tirk jî îro ro wek Serok Recep Tayyip Erdogan yanî dibêjin projeyê wîn henin, xwendina wî jî hebe ji herêmê re karibe nehêle Ew şer û tiştê çêbûye di hundirê Sûrî û di herêmê de û muhawele dibe jinik etrafê dewlî bi rastî ew şer berdewam bibe em bi hêvî ne em bi hêvî ne xwendinik di hebe ew şer raweste biratî ava bibe yanî û mafê va pêkhateya li Tirkî jî û li Sûrî jî bi cî were yanî wê wextê Wê wextê bi rastî rehetiya xelkê jî û xelk wê vegerin, penaber jî vegerin warê xwe û gundê xwe û malê xwe. Êm ez vê namê dixwazim bişîm ji her kesî re. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Fawaz Mehmûd ku li stûdyoyê li gel min bû. Gelek spas mamosta.